Ew ew rismê dibûn virêkirî. Bere Xwedê, bere xwe de izdivacetê, bere xwe de nîfaqiyê. Dê xelkê girin ku laykekî bû millet den. Wan hewa peywende ger mekî heyî. Bes ew xwe ew vîdyo ew risim bûn virêkirî tu têlê da belava kin. Ev xwe bûn. Dê kî belava ket? Dê kî dete min? Vê gavê da çêbî. Taban ew hêza çûy ya mezin bû çûbûne tu a jûra ve. Ew jûr hemî teftîş kiribûn. Û hemî jî gelek quta min ha ew ê tu têlê ve. Hind qutabûn bê hesab. Ew jin û keç jî hemî girtibûn û biribûn. Vîdyoyê tu wêrê kamera tu meraqibê hemî lêk dabûn kom kiribûn û biribûn. Parek tu wêrê vebît hemî yê birî. Û soranî taxiftin ne behdînî û ser û çavê tu wan girtîbûn. Girtîbûn. Bere xwe dê vêca ya ji xwe re muhîmtir ya ji xwe re muhîmtir e. Sîrwan ew lehza ew quwet çûye tu wêrê vet met'emê ve ya rêniştî bû. Sîrwan di wê lehzê de li met'emê rêniştî bû. Yê dîtî ew quwet hemî hat çûne jûr ve ji tirsa de ya reviyê çûyî. Ya li tombêla xwe siya wî yê çûyî çû ku met'em ya li ser cadê ha. Ew met'ema ewil ya vegir li ser cadê. Ew ê ta dî çûne hotêlê ve. Wextê ew quwet ta dî çûye hotêlê ve Sîrwan re'sa di met'emê ve yê derketî li seyara xwe siya wî ya reviyê çûye mal. Yanî ne bes cebha jî direvî, xwe li vêre jî revî. Baş bizane Sîrwan, tu birayê Seyranê nebay jina Mesrûrî, nûke ji mêje tu dabaye ber şeqa. Ji mêje tu dabaye, tu vê baş zanî. Vêca sewsena xwişka te tu ra berde tu xwe mezin ke tu hêve bî tu hêve bet nexêr. Xwedê wê hînê digirtîn. Seyrana jina Mesrûrî hîne digirtî ke xîşko tesîr bûn. Heke Xwedê wekîle do do te dere ber şeqa. Do tişê te jî qirş te wegirin. Eve eve zûra muhîm bû ku Sîrwan wê rojê li wêrê bû û yê revî. Ya ji xwe re xweştir ku kesê nezaniye ez ê wiha vê jî eşkera kim. Ez ê vê jî eşkera kim. Piştî Sîrwan revî çît telefona kurê xwe dike Sabirî dibêje tu li kî yê bite li filan dibêje hera sehkî ew çi li hotêlê çêbû. Sabirê kurê Sîrwanî çîte hotêlê li gel wan tavêt eve çi çi nîne ew dibêje tu kî derkeve derkeve lê dikene hewa ew dibêje wey hîn min derêdixin tu bizanî ez kî me ez filan kes im kurê filan kesî me patika wî digirin du sê şeqalê diden û du pêhna jî derya qûna wî diden û derêdixin. Sabirê kurê Sîrwanî tê geşt mewzû zorê mezin e. Mewzû zûrê mezin e. Serokçavê Temiyat girtî ne û bi Soranî jî li gel taxaftin ha. Ne biya Barzanî gel wa bi Soranî gel taxaftin. Sabirê kurê Sîrwanî da ber şeqa pêhnek ji derê qona wî de yê derê xisê ji derve. Yê derketiye ji derve telefona bavê xwe kirî. Bab şûla mezin bî. Ev e bi serê me îna. Bavê vê te zivir here mal. Vêca sohbet ev e bû. Ez jî dê bêjime Seyranê û dê bêjime Sûsinê, dê Kerem Kelpanê birazê hewa da ber şeqa û pênekî li derê xwînê da û dê dehere. Û dê bax bin. Û dê bax bin. Da bizanin! Mesûd û kurê xwe kesê nanyasin. Kesê nanyasin. Çi hesabê ji bo êk ji hewa nakin. Ebeden. Hewa êk rêka mayî. An hîn hemî ebedî xwe bikene êk û dijî wa birawestin. An diçin dest û pêt baboy maçî ken. Pêlava baboy de maçî ken. Dê pêlava baboy win destê xwe li sîngê xwe denîn hemî pêk ve malêt şêxa, pismamêt wan, nêçîr bira ve hemî hemî hemî. An diçin pêlava baboy maçî ken û dibêne belê ez binî. Ne ya Mesrûrî jî ha, ne ya Mesûdî jî, ji xwe re biçîktir babû, çiko ew kire nûke qaîd, ew kire axa, ew kire hemî tişt. Dê çi pêlavayî maçî kin, dê bêne belê ez benî, an jî dê keramet jîn, dê biryara xwe den, dê xwe kene êk û dê li ber sîngê we rawistin. Baweriya ha bêt, hîn bes bêjne wan e, ew dê serê xwe şor kin. Ji ber ku ew quwet nîne. Ev çalakiya vê neqlê hatiye kirinê hîn heke zîrek ban dor ber sîngê ve rawestin. Şêx Xêd Barzan, Misir, filan, fîstan, sane, heta dîmayî ke diçim. Nêçîr. Eva şeqek bû li hewa hemiya dayî. Vêca an dê vê şeqê qebîl ken û riyê dî jî dene ber. An dê biryara xwe den. Îca hîn keyfa xwe ne. Hîn keyfa xwe ne. Hîn keyfa xwe ne. Ev tiştê hatiye kirinê neyê kêm bû. Û hîn hemî bi xwe jî dizanin. Û gelekê şeva jî eva du roja ser we telefonet min dikin û hîne fewrîn, dihûkeyn, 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 dikerem kem bikin. Dikerem kem bikin. Çunke ev tişte beramber hemiya kir ha. Min bere Xwedê min çend haletê dî, min çend cara got. Gelek hotêl rûbarê li Kurdistanê heye, gelek cihê tên û kîne bi rê ve bin. Boçî dê hên vêre wekin. Dê boçî çimantoyek heye, tu boçî boriyeke wê nabirî. Min nevêt ez axaftinên xwe dubare kem, min nevêt ez hemî tiştî carek wedî bêjim ve. Bes ez dê bêjim çare nivîsa hewa. An dê serê hewa jî sab kin, an dê bi keramet jîn û dê serê xwe bilind kin. Ji hîn tu azad in, hîn tu azad in. Di devê hewa jî çiman tu kin ha. Hîn tu azad in. Hevalê têja, xişket min, ezîzet min. Babetekê kurt dîrê ji vî mewzûê dê bêjim, ew jî ew e ku şîfayê kurê Nîhadî berî nû kel baregayê serok Katiya baregayê Serok Barzanî li wê re şûnd kir, hingî ew sîdat pêk vebûn, xîlafek çêbû, sil bûbû hatibû Elmanya, ew du sal û nîv sê sal bû li vê re, nûke sulha wî ya kirî, yê zivrandiye ve, şîfayê kurê Nihadî yê zivrandiye ve dane ser şûlê wî carek wedî li baregayê Barzanî û sîdat Tali'and, tali'and. Gotiye de here tu, tu here şolekê dî bike. Şîfa îna cihê wî û Sîdat gotiye de here tu erebana xwe bikêşe û bije gaz. Ev e yek. Ya duwê mesela Bilind Birîfkanî û Hakim Enes Felîq Miskîn ev e du layek şûn min behsê wan nekiribû. Ez vê jî nabehs dikim çunku babetekê cida ye. Bes min hîç bîr nekirîne. Taybetî Enes, taybetî Enosî û ew tiştê tu dikey dîv nûke jî me hemî hace ye. Dê min hîç bîr nekirîne. Ne tu ne bilind. Dê heme ser babetê tewa carek wadî. Li vê re xişket min ezîzet min birayet min. Dê bêj bi hewa. Zîndan yê devera Behdînan. Yê di zîndanê de. Zîndan yê devera Behdînan ev e nêzîkî 20 roja ye grava birsîbûnê de zadî naxwin, xanê naxwin, nerazîbûna xwe ya diyarkirî dijî ew zilma li ser we tê tekîdê, dijî wan zîndaniyên devera Şêlazê ew ê ku naheq hatîne hikûmkirinê û hikmê wan jî xilas bî lê azad nakin. Ev xebat û têkoşana zîndanê Behdîna li zîndanê Partî û Barzanî de dikin. Şêwazekê niyê xebatê ye. Şêwazekê niyê berxwedanê ye. Moralekê niyê nîşa me hemiya didin. Berxwedaneka mezin e. Em hemî, em hemî bi ruh û giyanê li gel wan. Ev xebata ew di zîndanê ve dikin modeleka niya têkoşanê ye beramber van zalima, beramber van zordara. Dê serkeftin bi wa bî. Dê bêjî ne hewa. Berxwedan, têkoşan, serkeftin, serkeftin, serkeftin.